Ev dem û hemû dema we baş bê temaşakerên hêja Suzan Baban im xelekêk din ji bernameya Riya Kurdistanê pêşkeşê we dikim. Beriya her tiştî dixwazim bibêjim em hemî Kurd û Kurdistanê bi rastî serî rêz û newaziş li hember berxwedanvanên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku qaremanane bi cangoriyane bi lehengane li hember hêrişên hovane ya çekdarên Ehmed Şerh, çekdarên Sûrî, artêşa milî ya Sûrî dibêjin, li ber xwe didin, em serê xwe ditewînin li hember wan e. Em şehîdên qehreman yê ku li wir cangoriyane şer kirine bi rêzdarî bi rêzdarî bi bîr tînin. Bi rastî sersaxiyê ji hemî miletê Kurd dixwazin. Kambaxêkî mezin bû. Careke din Kurdistan destaneke dîrokî nivîsand li Şêx Meqsûd û Eşrefiye careke din Kurd îspat kirin ku ew warê esîlê xwe bi tu awayî naterikînin. Bi tu awayî ya ew ê canê xwe bidin ya ew ê di welatêke dagirkirî de najîn. Bi rastî temaşakerên hêja hûn çend roje dişopînin Kurdistan di rewşêke gelekî hestiyar de derbas dibe. Kurdistan di rewşekî gelekî naxweş de derbas dibe. Divê yekêtiya neteweyî ya Kurdan di wan rojan de dermana herî sereke, rênîşander û rizgarkera herî sereke ya vê qonaxê ye. Li Rojhilatê Kurdistanê jî hûn dibînin bi rastî rewşekî berdewam e. Li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li gerekên Şêx Meqsûd û Eşrefiye. Ji ber vê jî programa me îşev taybet li ser babetê Şêx Meqsûd û Eşrefiye ye. Em ê zêdetir dewam bikin li ser vê babetê mêvanêk me heye em nîqaş li ser bikin paşê em ê zêdetir behsa ev pêvajo bikin çi bû çima wisa lê hat dê niha rewş çawa ye niha jî li Hesekeya Rojavayê Kurdistanê birêz Dilyar Cizîrî rojnamevan li gel min e. Kekê Dilyar silav û rêz ji bo te spas ji bo wê derfetê hêvîdar im rojava baş bê. Ez ji we Gelek spas. Ji bo we û ji bo tevahî temaşevanên Kurdsat News, ji bo temaşevanên Rojava, Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Belê gelek spas. Dixwazim bi vêna dest pê bikim. Bi giştî niha berxwedaniyekî mezin li Şêx Meqsûd li Eşrefiyê çêbû. Tevî ku gelek gotegot hebûn, digotin vir hatiye valakirin. Lê dîsa Asayîşa Navxwe ya Helebê daxuyanî da got şervanan li ber xwe didin hîna şer şer û pevçûn berdewam e. Bi nêrîna we çi bû sedem ku ev rewşe gehîştiye niha? Ha bi rastî jî di van kêliyên ku em diaxivin yanî li taxên Şêxmeqsûd li wan kolanên teng di tariya şevê de şervanên Asayîşa Şêx Meqsûd efsaneyên dîrokî dinivîsin, berxwedanekî bêhempa nîşan didin. Tişta ku rewş xerab kir jî bi dehhezaran însanên ku li wê derê, sivîlên ku li wê derê asê mabûn. Yanî li taxa Şêx Meqsûd 400,000 însan li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd jiyan dikirin. Baweriya van xelkê jî bi hikûmeta demkî, hikûmeta veguhêz Ku eslen bi xwe ne hikûmet e yanî. Niha yê ku serkêşiya vî şerî dike we got çima rewş giha wê astê dewleta Tirk e. Yanî yê ku êrîşê Şêx Meqsûd birêve dibe dewleta Tirk e, îstixbaratê Tirkiyê ne. Kî şer dike, kî êrîş dike komên çete yên bi navê Emşat, car di Hemzat û Nûridîn Zengî û bermahiyên DAIŞ'ê yên ku li Çolistana Sûriyê piştî 2019 ku şervanên Qesedê li Baxozê daiş têk bir, bi hezara çeteyên DAIŞ'ê xwe li ku veşartin, xwe li wê bejahiya Sûriyê Çola Vala ya di navbera Humsê û Dêra Zorê de li Çola Palmêra li wê derê xwe bi cî kiribûn. Yanî li gorî agahiyên ku dihatin jî nêzî 3000 zêdetir çeteyên DAIŞ gelek ji wan Iraqî bûn, gelek biyanî bûn, xwe di wê derê de bi cî kirin, ji xwe yê Sûrî jî hebûn. Dema ku hikûmeta Esed hilweşiya yekser evana wekî ku yanî xwe di nava saziyên hikûmeta Sûriyê ya demkî bi cî kirin. Car di jî gelek ji wan çûn Serêkaniyê û Idlib û Efrînê û ketin nav van çeteyan de yanî ketin nav Hemzat û Emşat û Nûridîn Zengî û Sultan Murad û ev yanî komên çete yên ku piştgiriya xwe ji dewleta Tirk dikin. Yê ku niha wî şerî jî dike wan êrîşa dike. Ne hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ye, wek tê gotin artêşa Sûriyeyê nav lê dikin ema îdîayeke ew ji rastiyê dûr e, artêşa Sûriyeyê ji xwe nîne. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyeyê di bin fermandariya dewleta Tirk de ye. Yanî niha çar wezaretên yên ku rêvebiriya welat dikin, yên ku wek siyadî yanî yên ku sereke li Sûriyê ji alî îstixbarata Tirkiyê tên birêvebirin, Wezareta Berevaniyê yê, Wezareta Derve yê, Wezareta Hundir e û Wezareta Ragihandin û Agahiyan. Yanî ev her çar wezaret ji aliyê Tirkan ve tê birêvebirin. Ji xwe em dinerin jî yanî ana hûn bala xwe bidin ragihandina ku hikûmeta Demkî dike hikûmeta terorîst ya ku xelkê xwe dikuje, hûn bala xwe bidinê eynî ragihandina Anadol Ajansî, eynî sazî û dezgehên ragihandinê yên Tirkiyê dike. Yanî heta siyaseta wan, pîlanê wan ê ku tê danîn jî Tirk datînin. Êrîşên ku tên kirin jî dewleta Tirk e. Ê şervanên Şêx Meqsûd yanî çend sed şervan bi çekên ferdî û ew ê endamê asayîşê bûn yanî ne ne hêzên taybet yê Qesedê ne, ne hêzên ku şerê taybet meşandine, endamê asayîşê tenê karê wan ewlekariya hundir diparastin. Dema ku bi dehhezaran însan yanî çete êrîş bikin û ji heme aliya di dorpêçkiriyê li kêleka wê jî barê pêdiviyên 400,000 însan Yanî bi rastî jî pir zehmet e. Yanî ew barê şervanan gelekî giran kir. Ji bo parastina sivîlan jî mecbûr man ji hinek ciyan xwe vekişînin. Lê niha wekî me got heta vê kêliyê jî şerekî sing bi sing şerê kolana li Şêx Meqsûd tê meşandin û ev şer jî wê wisa yanî yanî bê tesîr nebe wê şerekî Yanî hebûn û tunebûnê ji xwe ji bo gelê Kurd bi giştî li her çar perçeyê Kurdistanê. Yanî ana di van kêliyên em diaxivin bi hezara însan di nexweşxaneya Şêx Meqsûd di asê mane. Gelek birîndar hene, hejmarekî mezin birîndara hene. Ne kehrebe heye, ne av heye, ne xwarin heye. Çend roj in ev însanana yanî di rewşeke bi rastî jî dema merov behsê dike dilê merov dêşe, dişewite. Îcar di wê rewşê de ev kirinên ku em behsê dikin li ser gelekî sivîl, gelekî ku ji bo aştiyê her tekoşîn kirî hat meşandin. Ji ber wê jî yanî rewşa Şêx Meqsûd niha di vê astê de ye. Hikûmeta Tirkiyê yan jî em bêjin Wezareta Ragihandinê û Wezareta Karê Hundir ya Sûriyê ku bi fermana Tirkiyê tev digere îdîayan dike ji xwe dîmenê basa derdixin ku va me sivîl xistin me bibûrin me çekdarên Qesedê ji wir derxistine carna dibêjin çekdarên PKK'ê ne carna dibêjin yanî heta ew êdî hingî tengav bûne nema dizanin îdîayê xwe çawa dîzayn bikin û bînin ser hevdû. Ji xwe Asayîşa Şêx Meqsûd, Asayîşa Helebê ev îdîa deriwandin û ne tenê ew, xelkên Helebê yên ku li wê derê gotin ev bas esas çûn yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê gotin rubek saetê careke din xelkê ew nefsa eynî basa dîtin vegeriyan. Yanî çawa çêbû di nava rubek saetê de yanî di nava 15 deqa de ew basana vegeriyan. Ji xwe asayîşê jî ew îdîaya wan deriwandin. Niha rewşekî aloz li wir heye, însan di nexweşxaneyê de di xeteriya mirinê de ne. Wekî din Hozan Can yanî ew dîmenên ku derdikevin yanî niha tek tek endamên asayîşê yên ku tu nuqtê xwe du nuqtê xwe bernadin. Yanî ew dîmenê şervana hêzên ewlekariya hundir em bêjin şervana gelê Kurd, şervana Şêx Meqsûdê ku Heta dawiyê şer kir û şehîd ketibû. We dî di dîmena di çawa cenazeyê şervanên me ji banî davêjin. Yanî bi rastî ev hovitî li beramberî vê hovitiyê ji xwe niha Tom Barak jî nameya yanî Serokê Amerîka anî dibêje gerek entegrasyon pêk were, gerek peymana dehê Adarê pêk were. Yanî peyman wê çawa bi hovên bi vî rengî re pêk bên. Wê çawa bawerî bi van însana were, wê çawa yanî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê karibe bi hovin bi vî rengî re bi çeteyên DAIŞ'ê re. Kekê Dilyar bi rastî dixwazim vê nabêjim tevê ew qas qirkirinê ku dixwazin bikin ew qas hovîtî yanî çima civaka navdewletî ew qasê bêdeng e bi nêrîna we ev e gelo. Peymaneke ku di berê de hatiye kirin ango rewşeke cuda heye yango tiştek cuda heye di vê navberê de. Nêrîna we li ser vê yekê çi ye? Niha yanî dengeyên siyasî û guhertinên siyasî yên ku tên jiyankirin li ser erdê guhertina kêlî bi kêlî çêdike. Ev yanî em bala xwe bidin dema vê êrîşê, dema êrîşa ku li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pêk hat, di demekê de şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê çû serdana Şamê kir. Behsa danûstandinan dihat kirin lê di pişt re jî li Parîsê Îsraîl û nûnerên hikûmeta DAIŞ'ê bi hev re rûniştin yanî hikûmeta çete em em nav lê dikin. Diyar e ew nakokiyên di navbera Îsraîl û Tirkiyê de ku li ser Sûriyê pir zêde bû û ji bo wê jî me dî bê çawa Îsraîl dema êrîşên li ser Siwêdayê bi balafiran yanî Wezareta Parastinê ya Sûriyê li Şamê bombebaran kir. Ama niha diyar e li beramberî erêkirina mayîna wan cihê dagirkirî yan cihê ku Îsraîl ketiye û girên Colanê diyar e ev hatiye dayîn yanî ji bo civaka navdewletî bêdengiya wê ez texmîn dikim 100% wê ew be ji ber ku tişta ku ji hikûmeta Ehmed Şer'î ya çete dihat xwestin bi navbênkariya Tirkiyê û aliyên navdewletî hatiye erêkirin. Yanî colan firotin, herêmên ku Îsraîl ketiye firotin, başûrê Sûriyê dev jê berdan û ji ber wê jî ev bêdengî heta niha li ser Wate kekê Dilyar em dikarin Belê. Em dikarin li vir bibêjin Bi rastî dostê Kurdan tenê Kurdan in. Ji ber ku we dibînin Şêx Meqsûd Eşrefê destanên mezin dinivîsin, di qirkirinê re derbas dibin. Kes dengê xwe nake. Li çar aliyên Kurdistanê bi rastî piştgîriyên mezin çêbûn, xwepêşandan çêbûn ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Lê çi dengî ji dinyayê dernakeve ji dewletên navdewletî. Ev e nîşan nade ku sibe du sibe metirsî dikare li ser deverên Dêrhafir, Tebqa, Reqa û Dêrezûrê li wan navçeyan jî çêbike. Yanî tu zanî kek Hozan niha heger em dîroka van hêzan bibînin Rûsya me dîbê çawa Efrîn ji bo dewleta Tirk û heman çeteyan berda li serê kaniyê 2019 yanî me dî ku koalîsyona navdewletî ji bo berjewendiyên xwe niha xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê berî berxwedana Kobanê jî li serê kaniyê li Til Hemîs li deverên din Şer kirin koalîsyona navdewletî tune bû, Amerîka tune bû, hêzên din tune bû berxwe da û şer kir. Ji bo wê jî yanî ji derveyî berxwedanê ti rêyekî gelê Kurd tune ye. Niha Şêx Meqsûd em bêjin heger yanî teslîmkarî qebûl kiribana mane wê wek Şengalê li serê wan bihata. Mane xelkên Şengalê 2014 bi dehan gundên Şengalê şer nekirin. Gotin temam ema car di jî li rastî komkujiyên mezin hatin û ferman bi serê wan de hat. Mane yanî niha berxwedan hişt ku zirar kêmtir bibe. Yanî rast e belkî zirara madî pir mezin bû ema hejmara şehîdan dema tu ber xwe didi tu çav ragihandin li ser wan dera tê vekirin denge tên guhertin yanî Ne yanî ana tiştê ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji berava Sûriyê û ji Swêdayê cuda kir ev bû mesele. Berxwedana mezin ya ku hat meşandin denge dan guhertin zextek li ser dewleta Tirk û li ser hikûmeta HTŞ'ê jî çêbû. Ji ber wê jî ew komkujiyên ku li perava Sûriyê û li li Swêdayê kirin li vê derê dixwazin yanî Raya giştî li dijî xwe ew nekin, em dinerin wisa di ragihandina xwe de diyar dikin ku gelkî baş in, eman dîmenên ku derdikevin beşekî biçûk ji ji kirinên wan û ji sûcên wan e. Lê bi rastî jî eger berxwedan nebaya me nê komkujiyên ji yê perava Sûriyê girantir û zehmettir bidîta, me nê revandina jina ji ê Şengalê xerabtir bidîta. Yanî dema tu berxwedanê hildibijêri bêguman yanî ew şervanên Asayîşa Şêx Meqsûdê şervanên Asayîşa Helebê dema ku berxwedan hilbijartin, ewan namûs û şerefa gelê Kurd parastin, namûs û şeref û rûmeta xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê parastin. Yanî ana heger dewleta Tirkiyê dixwaze dîmenekî xweşik nîşan bide ku bi rastî jî hikûmet bi awayekî însanî wan binerin ev temsîla ku li ser ragihandina xwe dikin vê yekê nîşan dide. Yanî îro. Em dibên li nexweşxanê bi seda insanên birîndar ê ku rewşa wan pir xerab hene ema car dijî rê nayê dayîn ekîbên Heyva Sor a Kurd ji vê derê biçin wan rizgar bikin. Rê nayê dayîn ku meselen alîkariyên tenduristî herî kêm derbas be. Ev li gorî yasa û zagonên navdewletî jî wisa ye yanî Neteweyên Yekbûyî be, heger Konseya Ewlekariyê be, heger peymanên ku di dinyayê de hatine naskirin, nabe sivîl wek alavên şer bêne bikaranîn lê car dijî ev hovîtiya ku tê meşandin Belê. DAIŞ bi xwe ye. Me got yanî dema ez dibêm DAIŞî em bi belge dibêjin belgeyên ku di dest me de hene wan bi xwe bela kirin. Yanî ana kê nedît ku alên DAIŞê li ser milê wan bûn dema êrîşî Helebê kirin destpêka operasyona navê Red El Edwan lê dikirin. Mane alên DAIŞê û sembolên DAIŞê li ser milê wan û li ser singê wan bûn li ber ekranên ragihandinên wan. Yanî televîzyonên welatên Ereb me dîtin yanî bê çawa heman kes bûn yê ku li perava Sûriyê komkujî kirin û alê DAIŞê rakirin. Heman kes bûn yê ku li Swêda yanî niha li Şêxmeqsûdê Eşrefiyê şervanên wê rastî jî li beramberî çeteyên DAIŞê eynî ew çeteyên ku li Şengalê komkujî pêk anîn li Reqayê komkujî pêk anîn li Mûsilê insan qetil kirin eynî ew çete ne lê Niha rewatiyekê dewleta Tirk dixwaze bi navê artêşa Sûriyê bide wan û wiha raya giştî ya dinyayê û raya giştî ya xelkên Rojhilata Navîn jî bixapîne bêje ev artêşa Sûriyeyê dixwaze ewlekarî û istiqrarê pêk bîne yanî istiqrar çawa pêk were bi hovîtiyekî bi vî rengî yanî bi rastî jî rewşekî zehmet e. Niha xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê hesabî dikin ku metirsî heye ku li herêmên din jî êrîş pêk werin. Lê berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her çiqeysî dewam bike wê ji wan re jî diyar bike ku Bakur Rojhilatê Sûriyê wê ne gepek hêsan be, wê nikaribin bi hêsanî werin wê daqurtînin û komkujiyan bikin, talan bikin, xerabiyê bikin. Ev wê ji wan re wisa bi hêsanî derbas nebe û nemîne. Kekê Dilyar li gel min bimîne, dengekî heye, ez bawerim te jî bihîstiye, bi rastî dengê rûmet û xîretê ye, dengê kesekî ye, şervanekî Kurd yê ku bi rastî dibêje yan jiyaneke bi rûmet yan jî em ê mirin be. Yan em vê jiyanê najîn yan eger em ê bijîn em ê bi azadane bijîn. Dengek xwe rê kiriye. Dixwazim hemî temaşakerên me, guhdarên me li her deverê Kurdistanê jî heye Vê dengê bibîsin û bibînin çi destanekî mezin, çi berxwedaniyekî mezin li Şêx Meqsûdê û li Eşrefiyê û li Kurdên Helebê bi giştî hatiye nivîsandin. Em bi hev re bibîsin û em ê vegerên. Heger tu kêma te kî me hevaltiya me de hebe. Ciyana me de hebe em dita dubare rexindayina xwe didin. Hemû heval Çalakî dikin. Ez jî niha çalakî dikim. Xatirê we were jî serkeftin bê. Gend dengê welatî li vir in yê ku mane di nexweşxana Xal Fecer de hemû bengazî dikin hemû bi tank û topan li nexweşxana Xal Fecer de. Ev dengê welatiya ye yê ku di nexweşxana Xal Fecer de bombardûman tê kirin. Belê, yê ku we bihîst dengê derwêşên serdemê bûn ku niha bi awayeke lehengane li wir hîna wek çawa 300 Spartanan li hember artêşa Persan li ber xwe de bi awayeke qehremanane niha jî gelê Kurd li wir şervanên Kurd yê ku ewlehiya taxên xwe bi çekên sivik û navîn diparastin ji bo rûmeta xwe xwedî derkevin li wir canê xwe bext kirin û tevlê karwanên nemir û pakrewanan bûn. Em ê mijarê xwe berdewam bikin li gel Kekê Dilyar. Kekê Dilyar dixwazim vêna bipirsim. Bi rastî niha di vê qonaxê de divê Kurd çi bikin? Çi destî ji destê Kurdan, çi tiştî ji destê Kurdan tê ji her kêlî girîngtir? Niha bi rastî jî dem dema Kurda ye. Sedsal sedsala gelê Kurd e. Yanî sed salek bi êş, bi xwîn, bi komkujî, bi ferman, bi qirkirin di ser me derbas bû. Ji xwe qirkirina Şêx Meqsûd jî em berdewama êrîş û komkujiyên ku sedsala derbasbûyî de bi serê me dihatin. Hîn bermahiyên wê derbas dikin ji Helepça, ji Şengal, ji Geliyê Zîlan, ji Dêrsim, ji Roboskî qet ne cuda ye. Ev yanî dema tu bi vî awayî, bi vî şeklî tu êrîşekî qirkirinê, qirkirin ne tenê kuştin e yanî ana belkî ji ber berxwedan hebû hejmara qurbaniyan hinekî kêmtir bibe. Min beriya wê jî got. Lê dema tu insanekî ji ser xaka wî rake, tu ji ser mala wî rake, tu ji cihê wî sed salî rake, tu wî ji koka wê radike. Yanî bi rastî jî niha guhertina demografîk dixwazin bikin. Ev jî pîlan a dewleta Tirk e. Yanî eger em vegerin car de dema ku çeteyên serdemê em em nav li wan bikin ketin Helebê de we ragihandina Tirkiyê şopan. Yanî ragihandina Tirkiyê yekser ala Tirkiyê bi ser keleha Helebê dalqandin. Ew hîn li gorî wan Heleb wek bajarekî xwe dibînin. Dixwazin Kurda ji wir qir bikin, tune bikin, ji cihê war û warê bav û kalê wan çawa Kurd ji Efrînê derxistin wê derê yanî bê Kurd kirin û li wê derê xelkê xwe bi cî dikin. Eynî beriya wê jî li Lîwa Skenderon kirin, li deverên din kirin, li Gazî Eyntab, li ew herêmên ku piraniyê wan Kurd bûn lê hêdî hêdî dan koçberkirin. Elewiyên ku qetlîamar derbas bûn li Dêrsim û li deverên din Ev niha vê dubare dikin. Ji xwe dewleta Tirk armanca wê ew e mîsaqa milî sînorê wê vegerîne. Dixwaze bi hêviya wê bi yanî Împaratoriya Osmanî, dewleta Osmanî vegerîne, vejîn bike û awayekî nûjen herêmê giştî têxe bin destê xwe de. Lê yê ku li ber wan sekinîne ji xwe berxwedana gelê Kurdistanê ye. Ev ne tenê li vir li Başûrê Kurdistanê jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî. Îcar niha em we di destpêkê di pêşkêşiya xwe jî we behsa Rojhilatê Kurdistanê jî kir. Em bêjin Rojhilatê Kurdistanê jî deverekî ku niha bi dehan sal in yanî ji sala 80 heta niha rejîma Xumeynî komkujiyên mezin, jinosayd, siyasetên inkar û tunekirin niha li wir jî serhildanên mezin hene. Bi rastî jî gerek gelê Kurd ev erk û berpirsyarî ya gelê Kurd yanî bi bi dehan milyon Kurdên li çar perçeyên Kurdistanê û li cîhanê ye ku xwedî li berxwedana Şêx Meqsûd û Rojhilatî Kurdistanê derkevin. Em wan bi tenê nehêlin. Her yek ji cihê xwe gerek karibe erk û berpirsyariya xwe pêk bîne. Îro gerek em dengê gelê Şêx Meqsûd û dengê Rojhilatî Kurdistanê bigihînin hemû aliyê dinyayê. Yanî Dostaniya me bi saziyên civaka sivîl re, dostaniya me di aliyê navdewletî re. Yanî em wî dengî bigihînin ev bêbextiya hêzên navdewletî, bêbextiya Konseya Ewlekariyê, bêbextiya Neteweyên Yekbûyî, beriya wê bêbextiya Rûsya û welatên din û bêdengiya wan gerek em wê bi riya saziyên civaka sivîl, bi riya çalakiyên xwe yên sivîl em bişkînin. Bi rastî jî gerek sibe û şûnde gerek Kurd li ser piya bin. Ji bo Rojhilat û ji bo bi taybet jî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Rojhilat belkî rewşekî nû ye hinekî em demdirêj behsê dikin lê ev sedsal heger gelê Kurd yekîtiya xwe ava kir û isbat kir ku dikare bi yek dilî, bi yek rihî, bi yek canî tekoşîn bike wê çawa berxwedana Kobanê bi ser ket û bû destpêka tinekirina çeteyên DAIŞ'ê wê berxwedana li Şêx Meqsûdê jî bibe Kobana duyemîn û wê bibe destpêka tunekirina pîlanên dewleta Tirk. Yanî dewleta Tirk çi qeysî çeta jî li Sûriyê bi cî bike û çi qeysî wan bigihîne desthilatdariyê, em jêr dibêjin Îran di Sûriyê de hakim bû heta berî salekê sal û mehekê çeteyên Fatimiyûn û nizanim bi dehan Komên cuda cuda yê ku ava kiribûn, ji Iraqê anîbûn, ji Libnanê anîbûn, nizanim ji ku anîbûn, bi destekî ji hesin xaka Sûriyê girtibûn û piştgiriya rejîma Be'es dikirin û kes qebûl nedikirin û sîstemek yek alî dipejirand û dixwest wê ferz bike û ferz kiribû. Niha ev jî di riya Tirkiyê re dixwazin heman tiştî pêk bînin. Em jî ji Tirkiyê re dibêjin çawa rejîma Be'es hilweşiya, ket wê û çawa rejîma Îranê ne tenê li Sûriyê hilweşiya û tune bû, niha hêdî hêdî li hundirê Tirkiye yanî Îran û. Rojhilatê Kurdistanê jî zeîf dibe wê rol wê ev dora Tirkiyê jî bê bi taybet jî ez dixwazim tiştekî bêjim çend roj berî niha berî bûyerên Şêx Meqsûdê min nivîsek ji bo rojnameya Ronahî nivîsandibû min tê gotibû ez niha dixwazim yanî eyn tam berî 5-6 roja roja sêşema çû di weşanê de bû yanî min tê gotibû welatên ku di Estana de hatin cem hev hêdî hêdî ji Sûriyê tên derxistin. Rûsya û Îran bê bandor kirin niha wê Tirkiye jî bê bandor bikin. Yanî hêzên navdewletî û Îsraîl hinek pîlanê xwe yê tektîkî pê dimeşînin. Wê ev yanî ne mumkin e hêzên navdewletî û heta Îsraîl û heta Urdun û heta ev welatên cîranê Sûriye û Lubnanê wê qebûl bikin û wê bihêlin û Misir ku hikûmetekî DAIŞî li kêleka wan be, hikûmetekî bi fikrê tundrew fikrê cîhadist ev niha tiştin teknîkî ne em jî dibin yanî bibûn tektîkî ne em jî dibin qurbaniyê wê xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibin qurbaniyên van bazarê wan lê di guhertinên ku di herêmê de tên jiyankirin gelê Kurd gava ku bi yek be û bi yek destî be wê di guhertina de karibe mohra xwe li dîrokê xe û wê mafê xwe bi dest bixe çawa li stadyoya li Başûrê Kurdistanê niha ji sala 91 de gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê tevî kurt û kêmaniyan herî kêm statoyekî wan heye welatekî azad tê jiyan dikin zimanê Kurdî heye pêşmerge hene niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî heman tişt di rojên pêş de wê li Rojhilat jî heman tişt bibe me got welatên Estana demek ne pir dirêj wê li Tirkiyeyê jî yanî wê ev serhildanên gelê Kurd wê mezin bibin û hêza Tirkiye nava Tirkiye wê bê hejandin û bawer bikin wê çawa Îran ji Sûriye hat derxistin wê Tirkiye û çeteyên wê yên DAIŞê jî yanî em navekî din tune em bêjin yanî dema em dîmenên dengên hevalên xwe dibihîzin bi rastî hevalên me yên ku we niha dan ser ekranê hevalên me ne yanî endamên asayîşê yên çalakiyên fedayî kirin yan ew dengê duyemîn ez ji bo ewlekariyê nabêjim em bi xwe nas dikin bê kî ye jî hevalekî me pir nêz e yanî em dema van denga dibihîzin bi rastî ev hovîtiya van çeteyan wê dewam neke wê gelê Kurd bi ser keve em di wê baweriyê de ne yanî bi rastî jî şerm e ji bo dewleta Tirk û hikûmeta HTŞê. Dibêjin PKK li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şer dike û ew li wê derê ne. Ma ne wat li Tirkiyê PKK bi û yanî xwe fesix kiriye car di KJK û gelê Kurd niha danûstandinan bi dibin sîwana banga aştî û civaka demokratîk di danûstandin li wê derê hene. Lê mersele bêbextiyê ev hikûmeta Tirkiye ya dogmatîk ez bawer nakim karibe xwe biguhere û ev jî wê dawiya wê bîne û wê hilweşîna wê nêzîk bike înşallah yanî em gelê Kurd bihêvîne ne ku komkujî kuştin çêbibe ema ku derbeyek li vê hikûmetê keve û guhertinek demokratîk li Tirkiyê jî pêk bê û Bakurê Kurdistanê jî ji destê wan rizgar bibe. Belê bi rastî em jî dibêjin Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Kekê Dilyar Cizîrî rojnamevan li Hesekê li gel me dabûyî. Gelek gelek spas bi hêviya Yekîtiya Neteweyî ya Kurdan. Spas ji bo we. Temaşakerên hêja niha jî belê. Temam. Niha jî li Başûrê Kurdistanê li gelek bajaran piştevanî û piştgîriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî taxên Şêx Meqsûd her wiha Rojhilatên Kurdistanê Yekêtiya Kurdan bi giştî derbirîne. Em bi hev re hinek dîmenên wan piştgîriyên gelê Başûrê Kurdistanê mêze bikin. Wek hûn dibînin ev dîmenê zindî ne no meşvê ev. Ev deriyê meşfê ye. کردن لەو شەهیدانەی کە بە خوێنی خۆیان پێشکەش بە خاک و نیشتمان کرد چەند سات. ئێستاش داوا لە بەڕێز کاک عارف ئەکەین وتەی بەخێرهاتن پێشکەش بە ئێوەی بەڕێز بکات با جەنابی. زۆر دەدات بە ڕۆڵەکانمان لە ڕۆژاوا و لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان کە ئێستا کە ڕووبەڕووی دڕندانە. بێگومان لە ڕێگای ڕاگەیاندنەکەوە هەموو ڕاگەیاندنەکانەوە تەبان بڵاو دەکرێتەوە. کاکە دەرەی نامان ناسیەوە. Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you! Terrorist Jolani! Terrorist Jolani! بەلێ تەماشاکەرێن هێژا ئەڤە دیمەنێن پشتەڤانیێن باشوورێ کوردستانێ و دەرڤێ وەڵات تایبەتی بەریتانیای ji بوو کوردێن وێ دەرێ پشتەڤانی و پشتگیریا خوا ji بۆ بەرخۆدانە شێخ مەقسود و شەفیە دەربرینە یعنی نوچێن هەری داوی یەک و نەهال بەردەستن بەحسا شەهیدبوونا چار کەسان لە دێر حافرێ دکن یعنی دبێژن ئەv چەکدارên Sûrî bi dronên xwekujî êrîş kirine ser Dêr Hafrê li wir çar kesan jiyana xwe ji dest dane welatî şehîd bûne ku sê ji wan bi rastî zarok in. Yanî ev e êdî hemî pîwanên yasayî, hemî pîwanên mirovahî, hemî hemî pîwanan derbas kirine ev grûpên çekdar. Êdî ne jin nas dikin, ne zarok nas dikin. Ne kesên dan emr nas dikin. Kî dikeve ber destê wan êriş dikin. Ev jî çi radigihînê temaşekerên hêja? Ev radigihînê ku bi rastî zihniyet, hişmendiya neyarên Kurd hemî wek hev in li hemberî Kurdan. Hemî neyarên Kurdan bi yek çavî li Kurdan dimeyzînin, ew jî çavê neyartî ye, ew jî çavê dijminatî ye, ew jî çavê jinavbirin û qirkirina Kurdan e. Dixwazin Kurdan qir bikin. Bi rastî dixwazin Kurdan ji vê derê nehêlin. Yanî ji xwe zaten Kurdistan ji bo wan deverêke ku divê dagîr bikin, divê ji nav bibin. Ji ber vêna girîng e. Madamê ku dijmin hemî me bi yek çavê dibîne û bi yek çavê mêze dike, em çima xwe di nav xwe de bi yek çavî xwe mêze nekin, bi yek çavî xwe nebînin. Weke hûn dibînin li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê gel li ser piya ye. Li Başûrê Kurdistanê jî îro bi hezaran welatî, roja borî jî her wekî din bi hezaran welatî piştgîrî û xwepîşandan kirin ji bo berxwedaniya Şêx Meqsûd. Ne tenê di vê demê de, ji roja yekê ya şoreşa Nozdeh Tîrmehê ya Rojavayê Kurdistanê hem gelê Rojhilat, hem gelê Bakur û hem gelê Başûrê Kurdistanê bi her awayî piştgîrî dane vê şoreşê. Ji çar aliyên Kurdistanê şervanên leheng tevlê vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bûne, tevlê karwanên nemir bûne, cangorî yanî canê xwe bexş kirine. Ev e xala herî bihêz e ji bo me Kurdan ku dikarin li ser vêna bingehêke gelêkê mezin ya destkeftiyên ji bo xwe ya yekêtiyê ji bo xwe ava bikin. Ji ber vê divê em bizanibin ku bi rastî metirsiyên hîn cidîtir li pêşiya me ye. Metirsiyên hîn mezintir li pêşiya me ye. Niha Helebê dagîr kirin. Dixwazin wir qir bikin. Piştî wêna bêguman, ez ji we re dibêjim, bêguman dê berê xwe bidene Dêr Hafirê jî, dê Tebqayê, dê Reqayê, dê Dêrezûrê, dê dawa wan dera jî bikin. Yanî ev e gelek çavdêr jî amaje bi vêna dikin. Ji ber ev na dixwazin hemî wan deverane dagîr bikin ji ber ku dibêjin nabe ku sîstemeke demokratîk, sîstemeke xweser li wan deran bijî. Nabe di wan derane Kurd serwer bin. Hêzeke kurdî ya jî sîstemeke kurdî serwer be. Ev e çiqasî li ser rêkeftinên navdewletî di pişt perdeyan de hatiye îmzakirin belkî em gelek tiştan nizanibin. Lê her ku diçe plan an jî em dikarin bêjin komployan xuya dikin li hember axa Kurdistanê. Ji ber vê na ev agir niha li Rojavayê Kurdistanê ya jî em bêjin li Şêx Meqsûd û Eşrefê li Helebê ye. Sibe dû sibe bêguman bizota vê êgirê, vê agirê berê xwe dide Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ku hevsinûr e yanî sinûrên wan taxek ji bo taxeke din e li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Kurdistanê. Ji ber doza Kurdan Hemî bi hev ra girêdayî ne. Em divê vêna pir baş bizanibin. Doza Kurdan, qederê Kurdan hemî bi hev ra girêdayî ye. Çi li Başûrê Kurdistan be, çi li Rojava, çi li Rojhilat, çi li Bakur, qedera me yek e. Ji ber ku em dijminê kesêk nîne. Ê ku xwe bi dijminê me dizanin, ê ku xwe bi neyarên me dizanin hemî bi yek çavê li me mêze dikin. Ji ber vê jî em divê bi yek çavê li xwe mêze bikin, bi yek dengî. Ev yekdengî û yekgirtin gelekî girîng e. Ji xwe di Di hundirê Kurdan de, di xwîna Kurdan de meseleya yekitî û yekgirtin her hebûye û her wê bibe. Ji xwe hûn we dît li Başûrê Kurdistanê çi dengekî derket çend roj berê li Bakurê Kurdistanê di asteke gelek zêde bi hezaran welatî, bi sedhezaran welatî li hemî ser asta Bakurê Kurdistanê piştgîriya xwe nîşan dan ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vêna careke din ez dubare dikim. Armanca vê yekê derxistina Kurdan e ji vê navçeyê ber bi rojhilatê Çemê Firatê. Ji ber wan dibêjin heya rojhilatê Çemê Firatê dibê hûn vekişin. Ti îznê we nîne. Ji xwe sala borî we piştî rûxana rejîma Beşar Esed dît ku ev grûpên çekdar ê kemkarê ku kirin êrîşa bendava Tişînê kirin. Dixwastin li vir pêş da biçin. Şervanên HSD, şervanên YPG, YPJ, Hêzên Kurdî li wir berxwedaneke destanî nîşan dan, berxwedaneke dîrokî nivîsandin li wan navçeyan. Ji ber vêna her destkeftiyeke Kurd û Kurdistanî ji bo neyarên Kurdan li her deverê Kurdistanê armanc e ji bo wan. Yanî ew dixwazin armancê vê yekê bikin, dixwazin dagir bikin, dixwazin jinav bibin. Ji ber vê jî divê her destkeftiyeke Kurdan li her beşêke Kurdistanê ji bo me Bibête xalekê yekgirtinê, em li dorê li dora vêna xwe bikene xelek, li dora vêna hewl bidin yekêtiya xwe, hevdengî û hemahengiya xwe ava bikin. Îro Rojavayê Kurdistan û Helebê bû, sibe Başûr e, Rojhilat e û Bakur e. Ji ber vêna girîng e em hemî bi hev re bi yek dengî bêjin ku em Kurd in û em Kurd bûne û em wê Kurd bibin. Em dev ji axa xwe, rûmeta xwe û kerameta xwe em bernadin. Em ev e mafêke mirovahiyê me ye. Yanî ti qanûnên navdewletî vêna qebûl nakin. Ti yasayên mirovahî, ti tiştên civakî, ti dînên esmanî vêna qebûl nakin ku em werin helandin, em werin kuştin û em parastin û berevaniya xwe nekin. Ev e tiştêkî ne rast e, yanî ev e şaş e. Yê ku dibêje Kurd divê bibine qurbanî, ev e ferasetêke dagîrkirinê ye. Ji ber vêna Kurd divê li dora Kurdistanê li dora hevdû xelekên mezin ava bikin ji bo ku bikaribin di vê qonaxa hestiyar hîna gelek tiştên mezintir wê li pêşiya Kurdan bin li beşên din yên Kurdistanê. Divê amadekariyên giştî hebê li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê. Bi vî awayî jî eger hevkarê me amade bin. Temaşakerên hêja. Bi vî awayî em hatin dawiya vê xelekê xwe bernameya Riya Kurdistanê. Bêguman şer û pevçûn, berxwedanî bê li Kurdistanê her berdewam bê. Qeyran û krîzên mezin berdewam bin. Lê em bi yekgirtin, bi yekêtî û bi hevgirtinê dikarin vê qonaxane derbas bikin. Ji ber vêna jî dibêjim Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava Kurdistan yek welat e û em bi hev re xebat û armancê xwe didomînin. Bi wî awayî jî em hatin dawiya vê xeleka bernameya xwe. Kurdistan her ava be, şad, bextewer, azad bijî.